Badînan sat bi xêr hat serçava hatin. Ekîd yanî me her berî cejnekê em îstîdadê xwe dikin, karê xwe dikin bo hatina geştiyara. Em wek Rêveberiya Geştûgozarê li parêzgeha Duhokê bi rastî me komeke tîma wahîd belav kirîne yanî li hemû qezayê parêzgehê. Eger ji awaş ku bi şêwazekî ciwan bi rêk û pêk û îstîqbala evan geştiyara bikin û û taban telefon li me ji belav kirine li hemû dera ku her geştiyarekî muhtacî tiştekî bişik bi nisbet cihê geştiyarî ji ekîd yanî hemû dê divekirî bin îhtîmal senterê Duhokê eke hindek ji ber cejnê bêne girtin bes bi giştî hemû dê divekirî bin û û em di amadekarî de ne û em îstîqbala wan bikin û heta ziyarata biçîne van fenadeqe û otêl û motêla şik ku bizanîn qualîtiya wan geştiya kê est e şik. Baş e doktor. Hîn teweqe dikin yanî çend geştyar bihên êkiya duhê jî pitir ya wan xelkê Iraqê hene yan jî biyanî ne? Teqrîben rojê cejnê de em teweqe dikin ku 2000 heta 2500 kesî bêt. Bi tira wan xelkê parêzgehê Iraqê ne. Kêm ecnebî jî daxilî vê parêzgehê dibin. Baş e doktor hîn dê çend rênma pêşkêşî geştyar bikin ji ber ku di nav sosyal medyayê de bala dibî dibêjî bineh egerê têkdana cihên geştûguzarî rast e? Heqîqeten yanî me em gelek ziyaretê di meydanê çîne ven ciha nebû astê ew tiştê ew jê dibêjin yanî bilekis geştyar îhtiraman tête kirin teqdîra wan tête kirin ew ji wextî têne nik me yanî li gel me ew ji gelek tarîkar in û em wextî bijin wezî têk bidin ew ne tiştekî ne rast e.